Li Bakurê Kurdistanê li sê navçeyan hêjê qedexeya derketina kolanan şer û pevçûnên di navbera yerdegehê û polîsan de berdewam dike. Partiyên li Bakur dibêjin pêwîst e şer raweste û careke din pêvajoya aştiyê dest pê bike. Li gorî hin fraksiyonan divê ji hemû partî û fraksiyonên Kurdan encûmeneke neteweyî bê avakirin û HDP jî tê de hemû nûnerên Kurd biriye encûmenê bi yek dengî li ser navê Kurdan mixatab bêgirtin. Partî Kurdan li ser bernameyek müşterek li hev werin û vê bernameyê daxwazê xwe pêşkêşa hikûmetê bikin. Her wiha dikarin wek encûmenek jî em bêjin rûbirû vê meselê bi hikûmetê re qise bikin. Li gorî hin siyasetmedaran jî ger hikûmet bixwaze ew dikarin di navbera HDP, PKK û dewletê de navbenkariyê jî bikin. Navberî lazim be, em karin navberiyê jî bikin, em karin her miqandîlê jî peyvên, em karin bi dewletê jî biaqifin. Feqet şertekî ku îlla lazim e ev e pirsgirêka Kurd, Kurda gişa girêrî de Kurd giş gerek di vê meselê de hebin. Çi saziyê Kurda hebin gerek di vê meselê de hebin. Hin aliyên muhafazakar ku ji HDP dûrin jî nêrina hikûmetê ya li hemberî çareserkirina pirsgirêka Kurd rast nabînin. Li gorî wan muheqeq divê HDP jî PKK jî divê pêvajoyê de mixatab bêne girtin. حکومت داعجبین ناعجبین یان هنه کدی داعجبین ناعجبینن اگر هدف ج توای کردی نوا ترکیه ج صدی نزی چلی دنگ گرتبه محقق لازمه مخاطب گجی او به لی چاو بری مگود گوبتنی او مخاطب بگیرتن او یجی غلطه Piraniya nûnerên fraksiyonên li Bakur dixwazin şer raweste, hikûmet operasyonan bide sekinandin û xendek ji bêne girtin. Ew dixwazin di şûna çekan de siyaset derkeve pêş û HDP ji yek ji aktorê girîng ê vê pêvajoyê be. Piraniya nûnerên partiyên Bakur dibêjin pêvajoya aştiyê ne tenê bi HDP û ne jî bê HDP çareser nabe. Ji ber vê yekê ew dixwazin hikûmet hemû partî û fraksiyonên Kurdan wekî mixatabê vê pêvajoyê bibînin. Maşallah dekak. Rûdaw Amet.